Di mijareke din de Desteya Hevbeş a Nivîskar û Rewşenbîrên Kurd li Rojava bi boneya Roja Rojnamegeriya Kurdî li Navenda Yekîtiya Rewşenbîrên Kantona Cizîrê panêlek diyalogê li dar xist. Di çarçoveya pîrozkirina Roja Rojnamegeriya Kurdî de ku dikeve 22 Nîsanê bi dirûşmeya Rojnamegeriya Kurdî di navbera sala 2011 û 2025 an de nerîn û xwestek panêlek hat organîzekirin. Di panelê de hejmarek ji rewşenbîran, çalagerên siyasî û civakî û rojnamevanên herêmê amade bûn. Rojnamevan Hebûn Omer da zanîn ku wan pêwistî dît ku pirsgirêkên rojnamevanên herêmê tê re derbas dibin pêşkêşî gel bikin da ku bi awayekî hevbeş riya çareseriyê were dayîn. Herwiha got ku divê hemû rojnamevanên Kurd di vê qonaxa hestiyar ya ku Sûriye tê re derbas dibe roleke mezin bilîzin û heqîqeta dagirkeran derxînin pêş. Pir caran pêwîstî tê dîtin ku xebata ragihandina azad li Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûriyê were nîqaşkirin, pirsgirêkên ku rojnamevan tê re derbas dibin, asta xebatê li vê derê. Fe carê pêwîstî pê çêdibe ku diyalog hebe. Em yanî werî wekî rojnamevan em werin pêşberî gelê xwe, em bibin pirs ji bo me werin kirin û hem jî Em jî tiştên ku em rastî wê tên, meselen em bêjin pirsgirêkên ku em rastî wê tên wekî rojnamevan, em jî ji gelê xwe re meselen ragihînin. Îro roj Sûriye giştî di nava qonaxekî pir hesas re derbas dibe. Gerek e ragihandina kurdî berî her kesekî xwedî rola xwe rabe, berê xwe bidin pirava Sûriyê. Bûyerên ku li wê derê diqewimin, em bikaribin dengê gelê ku rastî komkujiyan tên ji tevahiya cîhanê re ragihînin.